Piştî heft salan ji metirsiyê, careke din agirê Newrozê li Efrînê gur bû. Bi dehhezaran xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê berê xwe dan Çiyayê Kurmênc û cihên pîrozbahiya Newrozê. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê dibêje ku Newroza îsal li Efrînê cuda ye. Bi rastî ev bû çar heyv pênc heyv ne em amadekariya xwe ji bo Newroza îsal dikin. Ev Newroza ku Newroza yekemîn e piştî hilweşandina rejîma Beşar el Esed ya diktator û ev rejîma bi rastî rejîmeke sitimkar û diktator bî. Lê îro Newroza îro Newrozeteke gelekî wek dibê ferah û gelê me bi tevayî hatî pîrozbahiyê li Newroza xwe dike bi coşekî mezin. Bi wek dibêjin helwestek mezin, yanî ev Newroz belkî yekemîn Newroz e ku bi vî şeklî hana fera û meztir dibe yanî. Ji dema dagirkirina Efrînê ji aliyê komên çekdar ve sala 2018 Kurd ji pîrozbahiyên Newrozê bêpar mabûn û jiyana wan ji ber fişar û tehdîdan hatibû guhertin û êdî ne agir pê dixistin û ne jî cilên Kurdî li xwe dikirin. Lê niha wan ew dem derbas kir. Çar parçe Kurdistanê pîroz be, pîroz be. Îstî me ji we re bişkê, em ji we re can fîdonin. Heta mirinê em bi we re ne. Êfrî xweş e. Em dest ji Êfrî bernadin heta mirinê. Heta yek di yekî me de heye, can di canî me de em ji Êfrî dest bernadin. Û em gel paş we ne. Her bijî, her bijî çar parçe Kurdistanê, her bijî. Lê Newroza 2025 an yekem cejn e ku alên Kurdî radikin û cilên Kurdî li xwe dikin û dengê stranên Kurdî bilind dikin. Bi vê yekê Kurdên Efrînê tekez dikin ku ew ê qonaxeke nû dest pê bikin û hebûna xwe nîşan bidin. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Efrîn.